Li Midyada Mêrdînê karsaz Masum Atunkaya li taxa Bahçelievlere avahiya dibistaneke taybet kir. Paşê jî wekî hîbe da Wezareta Perwerdeya Neteweyî. Xêrxas Atunkaya serdana dibistan û xwendekaran wê dirê kir. Li Bahçelievlera taxa Midyada Mêrdînê avahiya dibistaneke taybet ket piyasê. Karsaz Masum Atunkayayê ji navçeyê jî dît ku hewcedariya taxê bi dibistanê heye. Lewma jî ket dewrê û avahiya dibistanê kirî. Karsazê xêrxwaz paşê avahiya dibistanê ya ku ji 24 polampêk tê wek hîbe da Wezareta Perwerdeyê. Karsaz Atunkaya serdana dibistanê xwendekaran kir. Niha li vê dibistanê nêzî 1200 xwendekar perwerde dibînin. Ev derjî ya got aîla wanekê bi desteka wa navê wa malûm me serdaniyê me gotiye Atunkaya Ortaokulun navê aîla wanekê ya. Ev mekteb heqeten bi desteka wa tişkî zêde lûzum û mihîm bû me li vê mehellê çêkir. Xwedê ji arazî bê. Xêra wilo 2200 zarokê min her vê mektebê xwandin û dewam dikin. Müdürê Perwerdeya Neteweyîyê navçeya Abdurrahîm Demîr ji bo spaskirinê plaket da Karsaz Atunkaya